Çîroka Rovî û Quling. Ku rovî, quling bûne dest û birayê hevdu. Ku hevdu ezimandin. Ku rovî gote quling got, Bira got çi ye? Gote îşe mêvanê min î, ez ê te ezimênim. Got de bila. Ku rovî hewdeleke wilo reh çê kir û bir bi tehtekê ve berda. Got bira te kerem ke em bixwin. Ê ma quling her care nikle xwe li tehtê didê, êş bi serê wî dikeve û tiştek ber bi niklî wî ve jî nayê. Got her care ji binê latê rovî zimanê xwe pê re tanî heta bi serê latê zerikek dixwar. Heta xilas kir rovî gote quling got, Bira ma te têr xwar? Got bira min têr xwar. Pey re quling jî got. Bira min jî te ezmandiye. Wî jî çû girarek nehka kilandî berda kundirekî stûwik de. Ma kengî serê rovî diçê kundirk de. Skûra kundirk zirav bû. Go bi neqeba xwe ve anî go bira de kerem ka. Her car qulingê niklê xwe avêjê binî çarpêj neka zimt kê heta nakê xwe xilas dikê. Pey re rovî go, Bira bi Xwedê divê ez milkê xwe ji te re bêjim, de ku rojekê ez mirim tu ji zarokê min re tuxibî min û milkê min ji wan re bêjê. Qulingo got, Bira hema te divê herin li dora milkê te mêzênin, milkê xwe bêje ji me re. Gorovî quling bira havîndinê li newala mezin rast kir. Go xwe li binê vê deviyê da û xwe li binê wê direhê da û xwe li neqeba wê latê da, çiya hemû da ber xwe go hingî wilo li quling hat heta laşê wî yek pirtik pê ve nema. Laşê wî hemû sor û xwîn bûbû. Got, Aha bira, milkê min jî ev der a. Got, Temam bira, min fêm kir milkê te. Got, Quling hate malê, quling xwedî kirin, heyvekê dehîva heta pirtikê wî çêbûn. Rezileta ser laşê wî çûbû. Piştî quling bi ser xwe ve hat, got, Bira, bi Xwedê xebera te ye, min milkê te fêm kir. Rojekê divê tu jî werê milkê xwe ji te re bêjim, de ku tu jî zarokê min re bibêjî. Got, Bira, ser çave. Got, quling halo perê xwe dirêj kir, got, Bira, were ser perê min. Ku rovî çû ser perê wî û hilda. Bir heta go bira ma tu dinyayê dibînê, go bi Xwedê weke belekê xuya dikê. Go dewran dane xwe hilda go weke teştekê xuya dikê. Go hilda go weke zerkekê xuya dikê. Dewraneke dî da xwe go ma vê neqlê go bi Xwedê tiştek ji dinyayê nema xuya dikê. Aha go bira milkê min heta bi vê derê ya. Go perê xwe di bin de sist kir û rovî hate xwarê. Rovî go, Ne li erd dikevim, ne li ezman bikevim, li ser kurkê apê xwe Sofî Silêman bikevim. Go rovî hat li mizgeftê li ser kurkê wî ket, heme rovî da kurk û go li xwe kir û go yalla! Go demek derbas bû, çû bi rê de giha gurekî. Gur go, Hek bira! Te ev kurkê hana ji ku aniye? Got, O, em kurka çêdikin, ez kurk çêker im, bavê min kurk çêkir e, ciya min kurk çêker e, zemê yanî jina min kurk çêker e. Got, Bira, ez di bextê te û Xwedê de di ka tu yekî min jî çênakî. Got, Malzemê xwe werê ez ê çêbikim. Got, Ma malzeme çi ne? Got, Sê beran in û sê çar dûvê mihê ne. Wa bêne ez ê ji te re çêkim. Got, Ser çava bira ez ê bênim. Got, Gur malzemê xwe birin. Got, Çiqa rovî û zarokê wî xwe dine tavikê. Gur dibêje, Selam aleykim bira, ka me ew kurk çênebû? Rovî dibêje, Bira bestik me ye. Berxekî dî bêne, hiriya berxê dî jî bestikê re qenc e. Got ew jî anî. Got bira milik mane, du berxikê dîn jî bêne. Got ew jî anîn. Rojeke dî got rovî xwe dayî tavikê, dîsa gur hat got, Bira ka ne ez qufilîm û bû çêla me ew kurk bû çi? Rovî berî hingî zarokê xwe şîret kiribûn, gotibû mêzênin rojekî gur bi ser me de bigire, me evqa goşt xwariye, ez kê ji we bişênime kurk, ne win ha. Gorovî got, Bira kurkê te hazir e. Got de ka bêne. Gote zarokê xwe yek yek gotin herin bênin. Lê yê got çû nehat. Gote zimê. Ka here ma çima ev bênamûs nehatin? Li gur filitî got, Bira hingî min xweşik çêkiriye ev diçin li xwe dikin naxwazin bênin. Zimê jî çû nehat. Got bira ka ez herim. Bi Xwedê betale nexwe. Rovî çû, ew jî nehat. Gur fêm kir lê di qulê ve jî naçe. Qula teng e, nikare tiştekî bike. Gur çû kerek anî û got, Heyra ez te nakujim, lê em ê numareyekê kin. Divê tu jî arîm kê di qene ez heyfa xwe ji rovî hilênim. Got tu yê çê devê qulka rovî Xwe mirênê, rih jî ji xwe bibe. Berê sibê wê serê xwe derxînê, wî kelaşî bibînê, wê bêjê wela vê carê Xwedê daye diya me, wê bikevine ser kelaş de. Li ser vê gotinê kerê qebûl kir, got kerê xwe miran, got rovî hat, di dorê re çû hat. Got werîs pê ve û li noqa xwe girê dan, got ez ê kişên me qulê de. Go xwe û ker qenc girê dan û go carekê kerê li xwe da. Rovî li wiya lê qulê ket li viya lê qulê ket. Go zemê derkete devê qulê û ji rovî re got. Recebo pî bide lat pî bide lat. Go feqîrkê Recebo jî got. Zemê ma çi bikim wela kerê reş hilat kerê reş hilat. Çîroka me çû nav diyaran, rehmel dê bavê me hazir û godaran. Rovî her dem feyloyî ye û xwe gelek caran xilas dike. Lê hesabê mov her dem li hevdu dernakeve. Ji ber wê yekê hesabê rovî vê carê derneket. Bi plana gur hate ber devê wî. Ev çîrok ji Nesredîn Benek hatiye girtin. Li herêma Dilavê Qesrê, Hezex, herêma Torê. Berhevkar Cahît Benek. Dengkirina çîrokê Hêja Giyan. Ji bo vîdeoyên halo hûn dikarin me parve bikin ji heval hogirên xwe re jî pêşniyar bikin da ku em bi hev re mezin bibin. Bimînin xêr û xweşiyê de. Dem baş.